Afrîniyên penaber li Şehba tevî dûrbûna ji cihûwarên xwe hîn jî bi mirinê re rûbirû dimînin. Ne bi tang û balafirên artêşa Tirk û herêma wan de seser kiriye, lê vê carê ji ber mayîn û bermahiyên şer ku li nava mal û kolanên Şehba belav in. Ji malbata Kîbar Qambar ku ji radyoya Efrînê koçberî ti Rifetê bûne û di encama teqîna mayînekê de 4 kes birîndar bûn û 4 jî jiyana xwe ji dest dan. يعني بري داعش اللي بداري بيترف عادي دوبي شايفين رافين زاتن يعني عم بن توفوا تبنكيد يعني أردوغان عم رافين يعني نحوجي يعني عم هوتل بداري جي داعش يعني اللي عارفين أردوغان وار بداري يعني داعش تكي كده هار النظام يعني أرتو ملاد جيشوش بيه يعني إيش ما ده بجروب بدهار يعني تكاسي شهيد نامونا نامويا تكاسي يعني بريندوري ودار نادية نامويا تكي كده هار النظام Di vê rewşa metirsîdar da ku tirê xistinên rakirina mayînan li herêmê kar nakin, sivîl dibin qurbanî. Her wiha zarok jî pir caran nişûna lîstûkên xwe û ji ber nehişyariyê di nava çekan û bermahiyên şer de xwe dibînin. Lawma rûdanên trajedîk diqewimin. Qaçkê çûçek nav qaçkê me de bi rakîbekî me laxa mihaniyat manûzenê hewa çi ye tîmê jî tome li eqdê xist û fejîrî em rizm em giştek çûbî em pê nehesîn em çar birîndar bî em kes av mesteş vekirin berîkê. Ji sala 2012 da herêma Şehba ji kontrola hêzên rejîma Sûrî derket û ji wê çaxê de komên çekdar û yên İslamî û pişta Daişê ew kirine bin serweriya xwe. Di sala 2016 da YPG û artêşa şoreşgeran ew rizgar kirin. û piştî Tirkiye û komên tundrê Efrîn di meha Adara borî da girtin, bêhtir ji 150,000 şeniyên Efrînê di şert û mercên Kambaq da li Şehba dimînin. Newrûz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.